Însiyatîfa Gel a bajarê Amûdê li dijî erebkirin û guhertina navê bajarên Kurdî daxuyanî da. Daxuyanî bi amadebûna hejmarek şêneyên bajêr û endamên saziyên sivîl li qada jina azad a bajêr hat dayîn. Endamê Yekîtiya Rewşenbîran a bajarê Amûdê Arşek Baravî daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de hat gotin, Li gorî peymana 29ê Çileyê li Rojavayê Kurdistanê pêvajoya entegrasyonê dest pê kir. Her wiha daxuyand ku li gorî pîvanên entegrasyonê gelê Kurd wekî neteweke resen a Sûriyeyê hat naskirin. Lewra pêwist e ku karê ku tê meşandin li ser asasê pîvana hebûna Kurdan a li Sûriyeyê bimeşe. Lê di dema dawî de gelek bûyer çêbûn ku vê pîvanê derbas dikin û bin pê dikin. A dawî jî bi navê Kobanê ku wekî Eyn Ereb bi nav kirine hewldan kirin. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku hikûmeta demkî dixwaze vê siyaseta xwe di hemû cografya kurdî de bisepîne. Dixwaze navê herêman biguhere û bi demê re jî van herêman ji kurdîbûnê dûr bixe. Ev helwest li dijî peymana 29ê Çileyê ye. Di heman demê de ev helwesta ku nayê qebûlkirin li dijî ziman, nasname û hebûna Kurdan e. Di dewama daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku ew Kurd in, zimanê wan Kurdî ye û cih û warê wan jî neynika çand û kurdayetiya wan e. Divê hikûmeta demkî jî rêzê li vê rastiyê bigire û di warê qanûnî de vê rastiyê nas bike. Her wiha daxwaz kirin ku li hemberî wan, zimanê wan û dîroka wan rêzê bigirin û tu helwestên înkarkirina Kurdan qebûl nakin. Ji bo entegrasyon bi ser bikeve, divê hikûmeta demkî erka li ser milê xwe bi cih bîne. Her wiha divê hemû gelê Kurd jî di vî warî de baldar bin û hişyar bin û di van mijaran de tawîzan nedin.